Eûzû billahî semî'il elîm mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi rabbil alemîn. Allahümme ya müyessire kulle asîr ve ya men la yahtacu ilel asîr fe inne teshîlel asîri aleyke yesîr sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Ev derza 26 ye ji kitêba El Fewaidud Diyaiye ku meşhûr di nava feqiya de dibên Mele Camî. Ya Xwedê Teala inşallah zêna me fire bike, bi me bide fehmkirin û wê fehma me jî bike wesîle ji bo fehmkirina ayat û ehadîsê ayatê Xweda û hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yanî şerîeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Malûm e tedî di temamê kitêba de ê ku me xwendiye bi kêmayî Li cumhûra nehwiya ku tarîfa mu'rebê dike dibên ma yextelîfû axiruhu bixtîlafil ewamil. Ne? Îca Îbnû Hacib di vir de weka cumhûrê tarîf nekir. Got el mu'rebu huwel murekkebul lezî lem yuşbih mebniyel eslî. Çima te dî weka cumhûrê nego çi murettebî ser mezhebê cumhûrê dibe, tarîfa cumhûrê dibe heta teyî ku bû sebeb ku musennif udûl bike ji tarîfa cumhûrê. Yanî wek wan mu'rebê tarîf neke. A bîne vê derza me tehlîla tarîfa cumhûrê û tarîfa a Îbn Hacibê. Tamam? Sebebê udûlê. Got we innema adelel musennifu amma huwel meşhûru indel cumhûrî. Çima musennifê udûl kir, vegeriya, meyl bû. Ji wê amma ma îbarete ji tarîfê, ji wê tarîfa ku ew tarîf meşhûr bû, ne meşhûr e li cem cumhûra a nuhata a nehwiya. Ew ji çi jî ew ma ne ew tarîf beyana wê tarîfê, beyana wî mayî wek min berê jî got tedî min minê beyaniye a dibe halê ê ku piştî merîfê de tê ji xwe exleb werê ye dibe hal ji mubeyenê re. A ew ma ji çi jî min ennel mu'rebe tedî ku mu'reb li cem cumhûrê ma ixtelefe axiruhu bi ixtilafil awamil. Tamam? Demekî makî ye, îsmekî ye weya tiştekî ye tedî ku xeyrî îsmê jî têkevine binî ku axirê wî muxtelif dibe bi çi? Bi ixtilafa, bi sebeb ixtilafa awamila. Ne? Ku çiqasa amil li serê degiş bibin, axirê mu'rebê jî degiş dibin. Mesela Zeydun e. A, deyê amil te caenî daxilî ser kir û caenî Zeydun. Ne? Te amilê nesbê daxilî ser kir re'eytu Zeyden mesela bû Zeyden. Ha, te ê cerrê daxilî ser kir tu divê merertu bî Zeydin. Avayê mu'reb di vir de ku Zeyd e, axirê wî degiş bûye, muxtelif bûye, bi sebeb îxtîlafa amila, awamila ku caenî û re'eytû û ba, ba cerre. Erê kalê min. De çima udûl kir? Çima wek wan tarîf nekir? Ji tarîfa wan zivirî. Dibê li enne el xerede. Xered, armanc, amac, hedef, gaye. Ji min tedwînî ilmî nehwî, ji tedwîn tedî nivîsandina, daha rastê wî cem'kirina wan tedî di kitêba de, cem'kirina mesailê ilmê nehwê di kitêba de, tedwîn ew e. E a xered ji tedwînkirina, cem'kirina a ilmê nehwê yanî mesailê ilmê nehwê ev e. En ye'rife bihi ehwale ewaxiril kelîmî fî terkîbî ku bizanbe bizanbe merîfet di vir de bi mena îlm e bira. Ehwalê axirê kelîmê ew ehwalê wê, sîfatê wê. Tedî ka ref'e ye, nesbe ye, cerre ye. Ehwal ku dibêje wana qest dike. Ehwalê ewaxirê kelîmeyê ku di terkîbê de ne. Tedî kelîmeyê ku di terkîbê de tên, di cumla de tên, ka axirê wan kelîman he ku bizanibe. Ku bizanibe, kî bizanibe? Failê ye'rife, Men lem yetetebbe lugetel erebî, ew kesê ku teftêş nekiribe, araştirmîş nekiribe lugetê ereba û welem ye'rif ehkamaha bîssema'î minhum û ehkamê kelîma ne kalê min a ê lugetê ereb ê kelîma bi sehkirina ji wan jî he hîn nekiribe, nezanibe. Tê bi du hawa ya teftêşa kelamê ereb kiriye yan jî demekî ehkamê wan ê kelîma tê kîja kelîme faile, kîja mef'ûle, kîja merfûe mesela tedî ku ji wan lê hîn kiribe, ji wan seh kiribe ku çawa têne ew kirin. Debtkirin mesela. Ava çima ev e meqsûd? Got çimkî fe innel arife bi ehkamiha ê ku zana be alim be bi ehkamê kelîma kezalike wek ereba yan jî wek ê ku tetebua luxetê ereb kiriye û ya jî ehkamê kelîma ji wan seh kiriye, hîn kiriye. A wek wan mustexnîn anî nehwî. Mustexniyê ji nehwê ye. Zengînê ji nehwê ye. Îhtiyaciya wî bal nehwê ve tune ye. Tabî lefzê mustexnîn îsmu faile ji îstexna yestexnî Mustexnin, mustexnîn, mustexniyun. Dammel yayê seqîle me jê hezf kiribû mustexnîn. Îltîqa bûn nabeyna ya û nûnê de. Me yê jê hezf kiribû mustexnin. Çunkî yê herfa ilê ye. Ew mustexniyê ji nehwê ye. Û wela faîdete lehu mu'tedden biha. Ti faîdekî Ku sîfetê wê faîdê mu'teddu bîha be, pê bê î'tîbarkirin, mu'teber be, bi qîmet be, he, tune jê re fî me'rîfetî îstîlahatî. Di zanîna, he, îstîlahatê ê nehwî ya. Tedî ku ev îsim dibe fail, ev ya dibe mef'ûl, ev ya mu'reb e, ev ya mebnî ye, he, mesela lo, ev dibe hal. Yani icabî van terîmê hanê, îstîlahatê hanê, yani fayde heye ne tune, faydakî zêde xwe pê van nakin. Ana gaye meriv îbare rast bixwîne. Meriv ciyê ê ref'ê be meriv merfû bixwîne, ciyê ê nesbê be meriv mensûb bixwîne, ciyê ê mecrûr be meriv mecrûr bixwîne. Yani gavê ku te were xwend Bê xwendina e, fehmkirina îstîlahatê ê nehwê ma çi zirara wî heye? Zirar tune ye. Bira qet ra piştî te failê merfû xwend, bira qet nizanbî navê viya di vir de fail e. Ne were kalê. Fe innel arife bi ehkamiha. Kezalike mustagnin anil nehwî û wela faîdete lehu mu'tedden biha fî ma'rifetî îstilahatî. Belê. Ê piştî ku ev e ê fel mexsûdû min ma'rifetîl mu'rebî. Belê. Mexsûd ha di piştî vîya de mexsûd gaye amanc ji tarî hînkirina mu'rebê ji zanîna mu'rebê mesela mesela te dî xwe de ber mu'rebê örneğin me got mu'reb ha dikarî bêjî ji merîfeta a mebniyê dikarî bêjî merîfeta failê dikarî bêjî merîfeta mubtedayê Tamam? A meqsûd ji merîfeta mu'rebê mesela a örneğin ev e en yu'refe ennehu mimma yextelifu axiru fi kelamî. Demek ku mu'reb ji wan tiştê ku axirê wî wî mayî wî tiştî muxtelif dibe Tey bi ref'a nesbe cerrê mesela fî kelamihim di kelamê ereba de di kelamê ereba de liyuc'ale axiruhu muxtelefe muxtelifen ji bo ku bê gerandin axirê wî muxtelif ê mu'rebê feyutabiqe kelamehum tey bibe mutabiqê kelamê ê ereba. Bibe kelam mutabiqê kelamê ê ereba. Em ê özetê bêjin dû re lê vegerin yanî. Yanî tê ji bo ku di zêhna me de cî bigire. Yani sebra min tiştê pertokî nayê wallah. Ê wê erebe fe ma'rifetuhu muteqeddimetun ala ma'rifeti ennehu mimma yahtelifu axiru. O halde marifeta mu'rebê naskirina mu'rebê muteqeddime li ser marifeta ku mu'reb ji mimma yahtelifu axiru. Ne were? Ê felew kane marifetuhul muteqeddimetu. Eger ew marifa a mu'rebê ê ku muteqeddim bû li ser ku ennehu mimma yahtelifu axiruhu ye. Hasileten li marifeti hadel îxtilaf ku hasil be ji marifeta vê îxtilafê re. Ne yanî vê ma yahtelifu axiruhu ne me got me got ji bo ku bête zanîn ne were. Ku ji mimma yahtelifu axiruhu ye. Eger ew marifeta wî yê muteqeddim jî netîca zanîna ku ji ennehu mimma yahtelifu axiruhu ye û we tarîfuhu bihî û tarîfa mu'rebê bête kirin bi ma yahtelifu axiruhu wê çaxê wecebe en yu'errefe ewelen te dî wacib e ku bê tarîfkirin berê berê berî her tiştî Mu'reb ku bi ennehu mimma yextelifu axiru. Ne? Mimma yextelifu axiru. El mu'rebu ma yextelifu axiru bi ixtilafil awamil. Tê bika cumhur dibêje. Çima em dibe awa tarîf dikin? Lê liyu'refe ku ennehu mimma yextelifu axiru. Ji bo ku bê zanîn ku ma yextelifu axiru. Yanî ji bo ku bête zanîn ku mu'reb ji ma yextelifu axiruhu ye, loma em tarîf dikin çi? Em dibên mu'reb ma yextelifu axiruhu bi ixtilafil awamil. Ê gavê ku were be kalê min, feyelzemu teqeddumu şey'î ala nefsî. Ew çax lazim tê teqedduma şey'ê li ser nefsa şey'ê. Ev ya kurtê Te dî ê îbare bû. Binê roniya çavê min. Ewela lazim e, lazim e te dî meselê ilmê lo. Belê. A. Ew te dî tiştê kullî, ew mefhûmê kullî, ew meaniyê kullî. Belê. Lazim e hukmê wan sîrayetî cuz'iyatê wan bike. Ê efradê wan bike. Tenê ana Zeyd mu'reb e. Misal lo. Zeyduna di caya Zeydun de mu'reb e. Werê. Zeydena di derebtu zeyden de mu'reb. Zeydina di merertu bî zeydin de he mu'reb. Were kalê min. Ha. Ê çawa? Tedî em behsa mu'rebê. Mu'reb mefhûmê wê kullî ye. Mefhûmê wê kullî ye. Gerekî hukmê vî kulliyî e bi wasîta tedî delîlê sîrayetî cüz'iyatê wê bike. Efradê wê bike. Mesela tu dibê cae zeydun. Binê cae zeydun. Dîqat kî karê min. Cae zeydun. Yani ku kamera cebûna bida serî ew hê xweştik bihata fehmkirin. Û karê xwe nêzîk bidin. Û karê xwe nêzîk bidin. Hê jî wer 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 bê bê kitêb wer vira bê kitêb wer vira çimkî wê çavê me dewam bikin. Binê roniya çavê min. Li cae zeydun. Zeydun ferdek ji efradê mu'rebê yan. Lê mu'reb kullî ye. He? Zeydun ferdek ji efradê wî yan jê ye. Ê ew hukmê kullî ye. Gere sîrayetî çi bike? Ê cüz'iyê wê bike. Ê ferdê wê bike. Tu dibê cae zeydun. Ne were kalê min. Elo qame zeydun. Ferq nake. A a îca tu rabî tê delîlê bidî berî. Tey suxra kubra. Tê qiyasê çêkî. Mesela hada hada yani muşaruliyê hadayê ew zeyda di qame zeydun da. Cae zeydun da mesela. Hada ew zeyd tirbê mu'rab. Tamam. Ev ya suxra. Bil binî nivsandiye. Suxra. Hada zeydun şey hada mu'rabun. Ev ya suxra. Suxrayê delîlî. A mesela tu hada me ya karê li ennehu mu'rabun jî. Tê delîl e. Qiyas ditkî delîl li ser ku ev hukmê mu'rabê carî dibe li ser zeydê jî. Zeydun ev qame zeydun de, cae zeydun de, qame zeydun de. Dedi te got hada mu'rabun. Ev suxra ne were. Ve kullu mu'rabin yextelifu axiruhu bi ixtilafil awamil. İlex yani. Çêbû? Ev ya jî kubrayê qiyasê. Şertê wî tê tekerrura heddê ewsat. Heddê ewsat va îşaret min daye berî. Hûn dibînin. Tê hada mu'rebin. Mu'rebin. O ve kullu mu'rebin. Ji viya re tê gotin heddê ewsat. Heddê ewsat jê avê davê jî. Çi bimîne? Netîce ew e kalê. Ha, hada mimma yextelifu yani hada ma yextelifu axiru mimma yextelifu axiru bi ixtilafil awamil. De îca ev ya disalihe tedî bê ku em îzahat bidinê. Hem ji mezhebê musennifê re hem ji mezhebê cumhurê re. Binê dîqat bikin çi murettebî ser ê mezhebê cumhurê dibe. Te got hada mu'rebun. Mana mu'rebun cema çi bû? Belê. Ma yextelifu axiruhu bi ixtilaf al-awamil. Ê ve kullu mu'rebin. Yani ve kullu ma yextelifu axiruhu bi ixtilaf al-awamil. Ha? Mimma yextelifu axiruhu bi ixtilaf al-awamil. He? Te avêt jê hada te ew mu'rebê ma yextelifu axiruhu zeydun. Zeydun qame zeydun da. He? Mimma yextelifu axiruhu bi ixtilaf al-awamil. Dîqat dikî? Binê teqedduma şey'ê çê dibe li ser nefsa şey'ê. Ha, teqedduma şey'ê çê dibe li ser nefsa şey'ê. De carna di duminê dewrê de çê dibe. Yani di vir de dewr jî mimkun e. Dewr hûn dizanin tewequf şey'i ala ma yeteweqefu huwe aleyh. De îca di duminê dewrê de Kengê di dimlê dewrê de ye? Di sûretê teexxura netîcê ji suxra ye, bi wasita delîlê. Teexxura netîcê ji suxra ye, hada mu'reb in, bi wasita delîlê. Tevan kalê min. Ev ya hanê hem dewr hem jî di zikê dewrê de, di zikê dewrê de teqedduma şey'ê Çê dibe li ser nefsa şeyê. Ya ne di dimlê dewrê de. Ne di dimlê dewrê de dîsa teqedduma şeyê çê dibe li ser nefsa şeyê. Yani bê ku îbtîdaen netîce muexerê suxrayê be. Netîce muexerê suxrayê be. Hûn dibînin yanî Şamay muexerê suxrayê. Çimkî di vir de heqîqeta ulema îxtîlaf kiriye. Erê kalê min. Ka yanî muteexir e netîce û mewqûfê li ser suxrayê ye ne were bîzzat. Delîl wasîte ye di beyana wî de. Wê çaxê ku were be dewr tund. Lê dewr tewaqufe şey ala ma yetewaqufu aleyh. Lê ev bîzzat mewqûf li ser suxrayê ye. Ne? Suxra ne li ser wî ye. Ew di wir de wê çaxê dewr tund e ama teqedduma şey'ê çê dibe li ser nefsa şey'ê. Erê fehm kir. Ha, de carna jî tê bi wasîta delîlê. Yani em bêjin çi? Yani îbtîdaen. Îbtîdaen mewqûfê li ser suxrayê be netîce. Wê çaxê dewr tune, dê me got dewr tune, ama teqedduma şey'ê heye. Lê gavê ku ne îbtîdaen bi wasîta delîlê bibe mewqûfê li ser, lê netîce mewqûfê li ser suxra û kubrayê. Were suxra û kubra ew kî jê Qiyasê ye. Qiyas mewqûfê li ser suxra û kubrayê ye. Ê cuzek ji ew ê suxrayê mu'rabin e. Ne? Ê mehmûl e. Mehmûl e kalê min. Ê ji xeberê re mentiqî dibe mehmûl. Mehmûl e. Ê ê ew mehmûl çi ye mu'rab ne? Ma yextelîfu axirû bi îxtilafil awamil. Netîce çi bû? Ma yextelîfu axirû bi îxtilafil awamil. Ev bû meqûfê li ser wî, ew bû meqûfê li ser wî. Di sûretekî de, di sûretekî de jî weqf tune ama bi îbaretê ji hev in ne. Teqedduma şey'ê ku mu'rebe ma yextelîfu axîrû bi îxtilafil awamilî li ser ma yextelîfu axîrû bi îxtilafil awamilî. Ez zan dikim înşallah e li gora vê şamayê. Heddê ewsed mu'reb. Heddê ewsed Lê lefzê mu'rabin e. Mu'rabin û kullu mu'rabin. Mehmûlê suxrayê mewdû'ê kubrayê. Xeberê suxrayê û mubtedayê kubrayê. Ê mukerrer. Mukerrerê di nava ewkê muqeddîmê qiyasê de navê wî heddê ewsat e rojê. İnşallah yani di di mentiqê de gavê ew bû eger qismet bibe xweşik em ê tehlîl Di wir de bikin bi îznîllahî teala. Ev ya hûn li berê karin tedî ji xwe di kaxet ra de he îca bike îhtiyacî hûn bivînin hûn ê çêkin roniya çavê. Û hûn îhtiyacî nebînin jî ji xwe hûn çê nakin. İnşallah çê bû. Binê re li gora cumhurê me got were. Li gora cumhurê wer çê dibe. Hada mu'rabin yani ma yextelif mimma yextelif axir bi ixtilaf el-amil. Netice tê hada mimma yextelif axir bi ixtilaf el-amil. Were ye. Ha îca li gora musennifê tê hada mu'rabin. Ha mu'rabin yani el murakkab ellezî lem yushbih mebni el asli. Ewa kullu mu'rabin yani kullu murakkabin lem yushbih mebni el asli fehuve mimma yextelifu axirihi bi ixtilaf el amil. Ê madem se fehada mimma yextelifu axirihi bi ixtilaf el awamil kanê bû. Yani ti sorin di tarîfa musennifê de ê İbn Hacibê de tune ye kalê. Çi sorun heye di a wan de ye. Gerçek de wan de ye. Îca loma anî çawa kir musennifê? Musennifê udûl jê kir ji tarîfa wan ne? Û ew tarîfa wan anî kir hukmek ji ehkamê ê mu'rebê kalê. Got mu'reb ev e Ev e û hukmê wî sîrayet dike li ser temamê efrada. Tamam? Lê belê hukmek ji ehkamê wî jî tamam ê eserê ku murettebî ser dibe. Loma tedî vêga ji parabê ku dibe hukmû tedî dike mana ew hukmê ku mutearad cem usûlî ya. Yani ew esera îca ku murettebî ser mu'rebê dibe ew ya ev. En yextelîfe axirû yek jê. Yek jê ev e. En yextelîfe axirû he bi îxtilafil ewamilî. Çê bû kalê min. Loma divê ê piştî ku were teqedduma şeyê çi di dimnê dewrê de çi ne di dimnê dewrê de tedî ku çê dibe feyenbegî en yuarrefe ewwelen ê bû lazim bû laiq Ne berê jî me got di nefsa tarîfê de. Fesad tune. Amaca jê. Fesad meqsûda jê. Dê meqsûd ku ev bizam ji maxterîf û axîrû ye de. A di vê meqsûdê de işte ev teqedduma şey'ê çêdibe ser nefsa şey'ê. Yoksa di nefsa terîfê de temamê kelimê wê de ê maxterîf û axîrû bi îxtilaf el-awamilî de tu fesad tune ye. Ji xwe ji gotina musennifê berê te dî got fel meqsûdû min me'rîfetil mu'rebî a îşaretê bal viya. Ku fesad di tarîfê de tune, fesad di meqsûda ji tarîfê de ye. Tamam babê? Li gora ê musennifê tu fesad murettebî ser nabe, li gora cumhûrê te dî ev fesada hanê ku me got murettebî ser dibe roniya çavê. Ê feyenbexî en yu'errefe ewwelen lazim e qeble kulli şey mu'reb bête te'rîfkirin bi xeyrî ma errefehu bihil cumhûr. Bi xeyrê wê te'rîfa ku cumhûrê te'rîf kiribû gavê. Ê awha bê te'rîf kirin çawa ku kir ku el murekkebu lezî lem yuşbih mebniyel eslî ve yuc'ale ma errefûhu bihî û bê gerandin ew te'rîfa ku anîbûn ji mu'rebê re ku mu'rebê pê te'rîf kiribûn min cumletî ehkamî. Çunki ehkamê mu'rebê gelek in kalê min. Ehkamê mu'rebê gelek in. Ha, îca ev ma yextelîfu axîrû bi îxtilafîl awamilî jî bira hukmek ji wan ehkamê mu'rebê. Yani wan eserê ku murettebî ser mu'rebê dibin. Madem mu'rebe ev esera hanî murettebî ser dibe. En yextelîfe axîruhu bi îxtilafîl awamilî. İnşallah top bû ne were e qurbana çavê. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Ve iyyakum.